Mêrdînê temaşevan guhdarên ji hevalê me Mihemed Xalis Îş li wê derê ye û mêvanê wî jî Kenan Gozenoğlu ye, ew jî mihendis û endezyarê şaredariya Midyadê ye û her wiha mijara me jî komplekseke gelekî mezin û xweş û modern bi her awayî tê çêkirin. Geleke wê spor, beşên sporê wê tê de hebin û her wiha bi vê sporê jî Êdî Mêrdînî û Midyadî wê karibin li wê derê him xwe pêş bixin û him jî wê streseke mezin li ser xwe bavêjin. Tabî dûr de dîsa sporvanên Midyadî jî ew ê tê de him mezin bibin û him jî bêne perwerdekirin. Nîşan berê xwe bidine Mêrdînê. Mihemed Xalis roj baş te re gelo tişkî çawa tê hazirkirin, tê amadekirin, çend sala de yê biqede û her wiha wê kîjan beşên sporê tê de hebin? Belê birêz Hesen Ortaç roja bi xêr bê. Bi rastî ji bona bajarekî çiqa tiştekî lazimî hebê niha kê li navça Midyadê ew nake têne amadekirin ji teref şaredariya Midyadê ve. Şaredarên Midyadê birêz Wêsî Şehîn ji bona ku kêmayiyên bajêr werina ji holê rakirin gelek xebata dimeşêne yek ji wan xebatê girîng e ku wek bi projeke zehf mezin niha kê hatiye lidarxistin ew proje jî komplekseke werzîşê ye. Niha kê ev proje bi ser 47 donima Wê ê amadekirin û bi sih milyon lîreyê tê hezirkirin. Gelo ev hûrguliyê vê projê çi ne? Endezyarên Şaredariya Midyadê Birêz Kenan Gozeloglu wê hûrguliyonekê bi me re parve ke. Birêz Gozenoglu bi xêr hatine weşana me. Em dixwazin ku em hûrguliyê vê re, ayrintiyê vê projeyê ji we bihizînin. Gelo ev nake hem ji bona bajarê me çiqasî girîng e? Wekî dî çi ne hûn karin ji me re bêjin çi? Serê ewilî ez spas dikim ji bo TRT 6 ya Kurdî. Ev kompleks komplekseke gelkî mezin e. Ser weke ku te got birayê Xalis ser 47 donim erazî wê çêbê. Di nava wênakê de cihê topê heye, cihê fitnessê heye, yüzme havuzî heye hem vekirî hem asê, voleybol sehasî heye, basketbol sehasî heye, 10,000 însan ku karibin tê derûnin trîbûn tê de heye, beton trîbûn tê de heye. Ji xeynê wilo jî hakem odasî, soyunma odasî, giyinme odasî gelek tiştê gelkî ji aliyê sporê ve çi tişta gorê bîra te, çi tişta gorê aqlê te wê tê de hebe înşallah. Komplekseke gelkî mezin e. Ji bajarê me re. Zaten di bolgê de tiştekî wilo hê çênebûye nîne. Îlk defa wê li Midyadê komplekseke wilo mezin wê çêbê înşallah. Û zaten wayê kepça me wî sekiniya ji ber ku em diyayînê de ne sekiniya. Xêr û silamet wê îro pê ve dest pê kê di zemanekî gelkî nêzîk de jî wê xelas bê. Di ji bolgê re, ji miletê me re, ji gêncê me re, ji heftê heta 77. Çi însanekî ku zaten her kes hindik gelek sporê dike. Çi însanekî ku spor cî bê, çi însanekî ku bixwaze sporê bike, pîrek, zarok, ixtiyar hemû wê li vê dê karibin çi îhtiyacê wiha bê wê êne dîtin. Pêşiya gêncê me, pêşiya însanê me wextê gorê vekirin ji aliyê sporê ve yanî gelek pêşketin wê di gêncê me de çêbê. Ji ber ku îmkaneke wilo nebû heta niha sporciyê wilo millî û sporciyê gelkî wilo ewkî dernediketina me. Ji îro pê ve piştî vê spor kompleksa mezin Xwedê ji başxanê me Wêsî Şahîn razî bê pêşî bi xêra wî nake, bi xêra belediya me, muhendisê me, çalışanê me kêlîkê berî kêlîkê ku em xelas bikin berî vê eydê, ev jî weke eydekê ya ji miletê me re, ji însanê me re kêlîkê berî kêlîkê ku xelas bibe û zarokê me, xwediyê me û miletê vê bolgê kompîla ku jê faydalanmiş bibe. Yanî birêz weke bi şaredar Wêsî Şahîn tişkî zehf xweşik got. Digot navça me weke bajarên turîzmê ê çandê hunerê ya wê bê we bajarên werzîşê ê sporê jî. Gelo hûn karin di heqê vê de çi bêjin? Yani çiqasî girîng e ku welatîn ji derve werine vê de sporê bikin an xebatê dî bimeşênin? Eynen wilo ya. Zaten Midyadê bi turîzma xwe, bi tevlûhevbûna miletê xwe meşhûr e. Bi kevirê xwe, bi tarîxa xwe. Ama piştî vê spor kompleksê ji aliyê sporê ve ji wê pêşkevê. Îro weke ku em gote te di bolgê de cihekî wilo nîne ser 47 donim arazî ku tirabê spor komplekske wilo mezin tu çê bikê cihekî wilo nîne. Û ya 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 dî jî zaten heta ku xilas nebe. Dîtin û gotin, wextê ku extiyarê me dibêjin dîtin û gotin nabe wek hevdu. Înşellah ku xelas bû em ê hemû bi hevdu re bînin ku Midyadê ji aliyê sporê ve jî pêş bikeve. Belê yanî ev girîngiya vê neke zaf heye me wilo fêm kir. Gelkî gelkî zaten ne wilo tiştekî basît e îro yatırımeke bi seh milyonî di arazîke halo mezin de 47 donim yanî zû bi zû kesik nikarê çêbikê. Gone bi te'beke mezin, gone bi çabake mezin, gone bi dilxwestinke mezin ku ji aliyê dewletê ya me ve, hikûmeta me ve ku were kirîn heta ku çêbibe. Yoxsa zû bi zû nikarin çêbikin. Niha ku bi îmkanê belediya me bane belkî nikarîbûn çêbikin. Mesela Gençlik Spor Bakanlığı wextê ku destek nedabana, wextê ku serê ewilî Cumhurbaşkanê me destek nedabana, nexwestibane zaten ne mumkun bû, zor bû çêbibe. Ama mala we ava îmkaneke wilo ku dana belediya me, ku dana me û mala başxanê me jî ava saetayî xweş bê ku bi xêr û silamet em xelas bikin, însanê me wê gelkî memnûn bin înşellah. Belê em spas dikin û serkeftin ji we dixwazin. Spas dikim. Sax bê. Belê birêz Hesan Ortaç îro mêvanê me endezyarê şaredariya Midedê birêz Kenan Gozanoğlu bû derheqê ew xebata ku mezin hekê tê meşandin kompleksan werzîşê derheqê de agahî dane me em dê ser xêrê bê ji bo nav bajarê me yên Midyadê û gotinê dîsa min re navendê. Binêre nev jî xeberên xweş bûn, tiştê xweş bûn temaşevan guhdarên ji Midyadê ji Mêrdînê hevalê me Mihemed Xalis gava ku vêna got bi rastî jî hem bi bi projeyan jî gava ku me dît cîkê xweş e delal e. Ji bo Mêrdîn û Mêrdîniyan ji bo Midyadiyan li ser xêrê be ez berdewam dikim û Sêv ji Diyarbekirê fotrafekî xweşandiye li ser skûtera xwe ye.